Ji navenda Radyo Wan FM li bajarê Qamişlo bultenek nûçe ji we re tê pêşkeşkirin. Destpêkê ser nûçe. Amerîka ji Tirkiyeyê re gotiye li dijî YPG'ê şer nekin. Sergirdeyekî tevdem rêveberiya xweser li Rojavayê Kurdistanê parastina sînorê Tirkiyê dike. Parlamentoya Tirkiyê operasyona li Sûriye û Iraqê saleke din jî dirêj dike. Welatên Kendava Erebî êrîşên rejîma Sûriye û Rûsyayê li ser Helebê şermezar dikin. Û Serok Berzanî û Serok Wezîr Nêçirvan Berzanî dê serdana Îranê bikin. Dem baş. Tê gotin ku hikûmeta Amerîka ji Tirkiyeyê re gotiye li Sûriyê herêmek aram ava bikin lê li dijî YPG'ê şer nekin. Rojnamevana navdar a Tirk û nivîskara rojnameya Cumhuriyetê Aslî Aydin Taşbaş di nivîsa xwe ya vê carê de agahiyên sosret eşkere kiriye û gotiye ez niha li Washingtonê me lê gorî min ji rayedarên Amerîkî û Tirk bihîstiye Washingtonê ji Erdogan re wiha gotiye. Li Sûriyê herêmek aram ava bikin lê li dijî Kurdan û YPG'ê şer nekin. Em ê garantiya wê yekê bidin ku YPG'ê kantonên Efrîn û Kobanê nagihîne hev, hûn jî hebûna YPG'ê qebûl bikin. Li gorî wê rojnamevana Tirk piştî ku Tirkiyê bajarê Cerablusê yê Sûriyê girt, hikûmeta Amerîka hinekî xwe ji Kurdên Sûriyê dûr xist û zêdetir giringî da Tirkiyê. Balkêş e ku Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan jî doh di merasîma werz got, Hedefa me ji operasyona Mirtala Feratê avakirina herêmek aram e li Sûriyê. Serkirdeyê Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem Aldar Xelîl ragihand ku Ew weke Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê parastina sînorê Tirkiyê dikin. Ji destpêka krîza Sûriyê de Tirkiye dibêje ku hebûna herêmeke Kurdî li bakurê Sûriyê metirsiyê li ser sînorê wê dike lê serkirdeyê Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem Aldar Xelîl bersiva Tirkiyê li ser malpera xwe ya Twitterê da û ragihand ku pêwîst e Tirkiye spasiya me bike ji ber ku ew weke Rêveberiya Xweser parastina sînorê Tirkiyê dikin. Di dema ku Xelîl bi eşkere dibêje ku ew parastina sînorê Tirkiyê dikin, Encûmena Nîştimanî ya Kurd li Sûriyê bi pêwendiyên xwe li gel Tirkiyê tometbar dike. Parlamentoya Tirkiyê biryar da ku heyama tezkereya ku destûrê bide operasyonên li Sûriyê û Iraqê saleke din jî bê dirêjkirin. Di dema dengdanê de li gel AK Partî, Partiya CHP û MHP jî dengê erê dan. Partiya Demokratîk a Gelan HDP jî dengê nexêr bi kar anî. Bi beşdarbûna Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan doh xula nû ya parlamentoyê dest bi kar kir. Di rûniştina doh de tezkereya ku destûrê dide operasyonên dersînor hate nirxandin. Di dema rûniştinê de Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Fikrî Işik axivî û got, Armanca dirêjkirina vê tezkereyê ji destê terorîstên nav xwe û derve parastina aramiya Tirkiyê ye. Armanca me ew e ku em azadî û aramiyê misoger bikin da ku pêwîstiya me bi tezkereyên wiha nemîne. Wezîrê Berevaniya Tirkiyê her wiha ragihand ku ew ji bo bidawîkirina çalakiyên pkk û DAIŞ'ê heyama tezkereyê dirêj dikin. Hêjayî gotinê ye dema tezkereya Tirkiyê dê di duwê mijdarê xilas bibe. Welatên Kendava Erebî êrîşa firokeyên rejîma Sûriyê û Rûsyayê li ser bajarê Helebê û kuştina welatiyên wê şermezar kir û daxwaz ji Neteweyên Yekbûyî kir ku destê werdanê bike û êrîşa li ser bajêr rawestîne. Derbarê vê yekê Sekreterê Giştî yê Encûmena Kendava Erebî Abdulletîf Ez-Zeyanî di kongreyeke rojnamevanî de bi tundî operasyonên rejîma Sûriyê û Rûsyayê li ser bajarê Helebê û kuştina sivîlan şermezar kir. Ez Zeyanî da zanîn ku êrîşa li ser bajarê Helebê bi hemû çekên qedexekirî, binpêkirina yasayên navdewletî û pîransîbên mafên mirovan e, her wiha daxwaz ji Neteweyên Yekbûyî kir ku ew êrîş bi lez were rawestandin. Ev zêdeyî deh rojan e rejîma Sûriyê û Rûsyayê bi armanca kontrolkirina bajarê Helebê wî bajarî topbaran dikin, heta niha bi sedan kes hatine kuştin û di bin avahiyên herifî de mane. Malpera erebî ya bi navê El Weqt ku nêzîkî Wezareta Derve ya Îranê ye, ji zarê rayedarekî mezin ê Îranê ragihandiye, Serok Berzanî û Serokwezîr Nêçirvan Berzanî dê roja duwazdehê vê mehê serdana Tehranê bikin û bi rayedarên Îranê re hevdîtin bikin. Li gorî wê malperê her du rayedarên Kurdistanê dê du rojan li Îranê bimînin û bi Îraniyan re li ser pêwendiyên Kurdistan û Îranê her wiha şerê DAIŞ'ê bi taybet operasyona azadkirina Mûsilê gotûbêj bikin. Ji aliyekî din ve îro di duwê meha dehan 2016 şêwirmendê Polîtbûroya PDK'ê Arif Ruşdî ji malpera Someriye News a Iraqê re ragihand, ew şandeya Herêma Kurdistanê ku biryare serdana Bexdayê bike di demekî nêzîk di demekî nêzîk de wê serdanê pêk bînin. Her wiha ronî kir ku serdana şandeyê bi armanca gotûbêjkirina derbarê mekanîzm û hûrkariyên rêkeftina vê dawiyê ya navbera Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Federal a Iraqê de pêk bê. Guhdarê Radyo Wan FM agahiyên dawî derbarê nirxên perên cîhanî û zêr hevkara min heya ji we re pêşkêş dike. Dem baş heya. Dem baş Aras. Dolar kirîn 528 firotin 530 li hemberê lîra Sûrî. Euro kirîn 592 firotin 595 li hemberê lîra Sûrî. Lêra Tirkî kirîn 174 firotin 177 li hemberê lêra Sûrî. Eyara zêr kirîn 19700 firotin 21500 li hemberê lêra Sûrî. Guhdarê hêja ev bûn agahiyê dawiyên vegerin ba hevkarê min Aras. Belê guhdarê Radyo Wan FM bi vê yekê em giyan dawiya bultena xwe ya vê demjimêrê dubare ser nûçe. Amerîka ji Tirkiyeyê re gotiye li dijî YPG'ê şer nekin. Serkirdeyekî tev dem rêveberiya xweser li Rojavayê Kurdistanê parastina sînorê Tirkiyê dike. Parlamentoya Tirkiyê operasyona li Sûriye û Iraqê saleke din jî dirêj dike. Welatên Kendava Erebî êrîşên rejîma Sûriye û Rûsyayê li ser Helebê şermezar dikin. Serok Berzanî û Serokwezîr Nêçirvan Berzanî dê serdana Îranê bikin. Bultena nûçe ji Radyo Wan FM bi dengê min Aras Cangîr ji we re hat pêşkêşkirin. Spas ji bo guhdariya we. Her şad bin.